Xelkê Herêma Kurdistanê cenazeyê koçberekî xelkê Kobanê ku bi navê wî navê wî Dilgeş Ebdo bû ku li ser riya koçberiyê li Kosovo bi enqest ji aliyê şofêrekî Sirbî ve roja 18 meha derbasbûyî meha çaran hatibû kuştin. Ji bo Hewlêrê wê îşev were şandin yani îşev digê Hewlêrê û Saet 11 wê bigihê Hewlêrê bigihê balafirxaneya navdewletî li vê derê piştre jî wê cenazeyê Dilgeş bişînin Kobanê ew ê li wir were veşartin. Hikûmeta Kurdistanê bi kar û barê veguhastina cenazeyê rabûye û hemû asankarî kirine. Li Kosovo jî çend xêrxwazên Kurd û Ereb bi navê Serkewt Başa, Abdulrezak Meyahî û Doktor Nasir pirsa mehkemekirina şofêrê Sirbî şopînin. Wan xêrxwazan bi riya bultena me ya Rojavayê Kurdistanê li banga malbata Dilgeş guhdarî kirin û dest bi kar kirin. Parêzerek jî li Kosovo girtin û şofêr jî ji aliyê polîsan ve dane girtin û niha di zindanê de ye. Li dadgehê di destpêkê de weke bûyereke trafîkê ya normal hatibû qeydkirin lê piştî ku ew xêrxwaz li Kosovo serî li dadgehê didin Dibînin ku sextekarî di belgeyan de hatiye kirin, dozeke din vekirin, şahidê bûyerê jî ku hevalê Dilgeş e, hevalê Dilgeş bû ku birîndar bûbû, li dadgehê amade dibe û gotinên wî têne standin weke şahidekî û bûyer tê serrastkirin, şofêrê Sirbî weke qatil tê dîtin û niha di zindanê de ye. Belê çi bêjim yanî birêz Serok Nêçîrvan Berzanî, Serokê Herêma Kurdistanê birêz Serok Wezîr Mesrûr Berzanî spas ji bo we baş e ku hûn hene bi rastî dibin alîkar hêvî dikim her demê di bûyerên wiha de bibin alîkar ji ber ku gelekî zehmet e yan malbatek kurekî wan keçekî wan li derve di trafîkê de yan jî di bûyereke bi vî rengî de yan jî li ser riya koçberiyê jiyana xwe ji dest bide bimre. Malbatên wan feqîr in, dokument û belgeyên wan tune ne, anîna wan jî ne gelekî rehet e. Her wiha li Yekîtiya Ewropa jî li Brukselê nûnerê Hikûmeta Kurdistanê Doktor Dilawer Ajgey bi karekî mezin radibe di van bûyeran de. Ev ne cara yekê ye, gelek carên berî niha jî bûye alîkar. Êdî ew ne tenê nûnerê Kurdên Başûrê Kurdistanê ye li Ewropa, lê xizmeta hemû Kurdan dike. Ew jî di anîna cenaze de gelekî westiya, gelekî bû alîkar. Vê ji we re bêjim, bi rastî bîrokrasiya anîna cenazeyên bi vî awahî ji yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li ser riyên welatên Ewropa jiyana xwe ji dest didin, bi taybetî li Balkan bi rastî gelekî zehmet e anîna cenazeyên wan. Eger Kurdistan nebe alîkar, yanî çi bêjim, malbatên wan nikarin bi rehetî termê xwe, cenazeyê xwe bînin vê derê, ji vê derê jî derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji ber vê yekê jî min pêwîst dît li vê derê spasiya hem Serok Nêçîrvan Barzanî hem jî Serokwezîr Mesrûr Barzanî û hemû kesên ku di anîna cenaze de bûne alîkar spasiya wan bikim. Rojane malbata vî Dilgeş telefonî me dikir, bav digiriya, dayik digiriya, deng ji me re dişandin. Nizanibûn çawa cenazeyê xwe ji Kosovo bînin vê derê lê baş îşev cenaze digê Hewlêrê wê ji vê derê jî bibin Kobanê. Dilgeş Ebdo ji bo dermankirina her du zarokên xwe berê xwe dabû riya mirinê. Lorîn Ebdo sê sal û nîve emrê wê, sê kun, sê qul di dilê wê de hebûn. Hatibû emeliyatkirin, du kun hatibûne girtin lê hîn kunek di dilê wê de maye. Keça din jî Fola Ebdo ye, ew jî du sal û nîv in emrê wê. Ew jî nexweş e, di serê wê de nexweşî heye, felc e. Laşê wê jî hema bêjin pûç bûye, ev dîmenên her du zarokên dilgeş in. Ji bo her du zarokên xwe xwestibû wan xwe bigihîne Almanya, piştre Lemi Şemil çêbike û li wir zarokên xwe yên nexweş derman bike. Lê niha her du zarok sêwî mane û tevî dayika xwe li Adana Li Tirkiyê dijîn her du zarok jî nexweş in, malbata wan jî gelekî feqîr e.